Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn. Tercuma Riyadussalihîn. 6. Xwişk û birayên delal, em ê îro des behsek nû bikî. Ev behsa çi ye? Behsa tûbê ye. Yanî ka Rebbil Alemîn Celle Celaluhu ayeta Quranê de çawa behsa tûbê kiriye û çawa haydana me kiriye li ser tûbê, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam li derheqê tûbê de çi gotiye û ji beriya vê qasê jî ka Mana tûbê çi ye û şertên wê çi ne û heta ku ji ma qebîl bibe û Rebbil Alemîn çiqa razî û keyfxweş dibe bi tûba ebdê xwe. Em ê li vê behsê de, li vê mijarê de li ser vê nuqtê bisekinî. Babû Tewbe, benda tûbê û bêşa tûbê. Qâlel ulemâ'u, Et-tewbetu wâcibetun min kulli zenbin, fe in kânetil ma'siyetu beynel abdi ve beynellâhi teâlâ lâ teteallaqu bihaqqi âdemiyyin feleha selâsetu şurûtin. Qâlel ulemâ'u, Aliman gotine, Et-tewbetu wâcibetun min kulli zenbin, Tûbe wacib e, ferz e ji bo her gunehekê. Her gunehekê bi tek û tek lazim e mû tûbe jê bike. Mû jê tûbe bike. Ser ji bo her gunehekê tûbe lazim e û ferz e. Fe în kanet el ma'siyetu beyne el ebdi we beyne Allahi teala heke guneh Neqeba ebdê ebdî û Rebbê wî de be. Yanî himberî Rebbilalemîn guneh hat bikirin, en bêjî mêjîka xwe ferz terk kiribe, an rojiya xwe negirtibe, an mesela tiştê ku neqeba wî Xwedayê wî Rebbê wî de be, tûbeş gunehek holî be, la teteellequ bi heqqi ademiyyin, eleqa wê û heqê ademîkê, yanî însanekê hevdiva tine be. Yanî ne himberî îbadên Xwedê, ebdik jî ebdên Xwedê hat bikirin, guneh, feleha selasetu şurûtîn, sê şertê meqbûliyeta vê tûbê hene. Heta ku tûbe ji mo bê qebîlkirin, sê şertê wê hene, heke ew guneh neqeb gunehek neqeba mo û Rebbê mo de be. Eheduha, şertê yekemîn, en yuqli'a anil masiyetî, xweş bi timî, bi carekê, bi derbekê xweş gunha bikêşe, destê xwe ji wî gunehê bikêşe, êdî wî gunhê di cih de terk bike û neke wî gunhê. Şertê ewil ev e. Wethanî, en yendeme an fi'li, ala fi'liha, Pûşman bibe, yanî bi dilek safî pûşman bibe ji wî gunhê. Bi dilê safî, bi niyeta xalis bêje xwezî min nekiribiya, ez pûşman im, ez jûvan im û ji vî gunhê he û xwezî ji min nekiribiya. We thalîthu en ye'zîme en la ye'ûde îleyha ebeden. Şertê sisê jî ev e, Qerar qerar bide û qet'î bêje ez êdî nafitilim bal vî gunehê va. Ezm bike, qerar bide û qerarek welî salem bêje ez êdî nafitilim bal vî gunehê va. Fe în fuqide ehedu selasetî lem tasihe tewbetuhu. Heke şertek ji tenê ji va şerta ne li cihê xwe de be, tewba wî qebîl nabe, tewba wî ne meqbûl e. Ve în kânetil ma'siyetu tete'ellequ bi ademiyyin feşurûtuha erba'etun. Heke ew guneh, ew gunehê ku ebdî kirî, eleqa wî wî gunehê û îbada bi hevdi va hebe, hevdi ra hebe, yanî himberî îbadên Xwedê, mexlûqên Xwedê, ka heywan, ka însan himberî wa hat bikirin ew guneh, feşurûtuha erba'etun, şertê wê çar in. Hâzihi selâsetu Ev her sê şertên me gotîn ji xwe li cihê xwe dane, ew her sê şert lazim e werin cih, we en yebra'a min heqî sahibîha, lazim e ji xweyê wî heqê xwe berî bike, yanî heq û hiqûqê wî ji stoyê xwe derîne. Ku çi heqê wî xwar be, heqê wî îade bike balê va yan jî xwe bide helalkirin, xwe bide fihêlkirin. Fe in kanet malen ew nehwehu reddehu ileyhi. Heke malê îbadekê jê standibe û an tiştik welî heqikê wî jê standibe biribe ji xwe re, lazim e îade bike bal wî va, yanî heqê wî biditê. Ve in kanet hedde qezfin ew nehwehu mekkenehu minhu. Em bêjin mesela bêbextîke, îftirake li yekê kiribe, haşa yanî gotibe wî zinaker an tiştî welî bêbextîkê lê kiribe, lazim e biçe bêje ka min paqij bikin, biçe cem qadî, cem mehkemê, mehkema şer'î, bêje min bêbextî li filan kesekê ye, ka ciza bidin me, ka cizayê şer'î, cizayê dînî çi be, ez pê razî me, li min tetbîq bikin, diqin ez ji bin vî gunhê derkevim, ez paqij bibim ji vî gunhê. Ew telebe efwehu, yan îmkanê biditê wî cizayê lê jê lê tetbîq bike û yan jî heqê heqê xwe pê bide helalkirin û fihêlkirin. We în kanet xîbeten îstehellehu mînha yan jî em bijî xîbeta wî kiribe yanî paşgotina wî kiribe pey wî piş wî re ştexilî bi derheqê wî de tiştê nebaş gotibe biçi bêje yanî min fihêl bike û min xîbeta te kir heqê xwe li min helal bike. Heger munasib be heger yanî bêhtir ne bi sebebê fitnê Ne bi sebebê fitnê, lazim e xwe pê bide helalkirin bi awakê. Ve yecibu en yetûbe min cemî'iz-zunûb, lazim e ebd ji her gunha tobe bike. Çi ku gunhê hene hemiya jê tobe bike. Fe în tabe min ba'diha sahhet tewbetuhu inde ehlil-heqqi min zalike-zenb. Heke vêca em bijî ji qismik yê gunha tobe kir. Bêje êdî haşa ez ereqê venaxwim. Haşa ez em ji xîbeta însanan nakim. Lê belê gunhên di ji gunhên di tobe nekiribe. Yanî qisme ji gunhê gunhê xwe tobe kiribe, ji hin gunhê xwe tobe kiribe, ji hina tobe nekiribe. Sihhet tewbetuhu inde ehlil heq nik ehlê heqê yanî ehlê sunnet û cemaetê û Gura pirînê alima ev toba wî sehîh e. Mîn zalike zenbî, ji wî gunhê ku jî tobe kirî. Derheqê wî gun wa gun wî gunhê de yan jî wa çend guneha de toba wî sehîh e, li cihê xwe ye, we beqiye eleyhîl baqî. Lê belê ew gunhên ku jê tobe nekirî, mesûliyeta wa dimlin stoyê wî de, dimlin ser wî. Heta jê tobe bike, ji xwe mesûliyeta wa gunha xilas nabe. Weqed tezaharat delaîlul kitabi we sunneti we îcma'ul ummeti ala wucubit tewbe. Gelek delîl ji kitaba pîroz, ji Qur'ana pîroz hene û ji sunnet û hedîsên pêxemberê Xwedê hene û ji îcma'a ummetê yanî îttifaqa ummetê hene, ji îcma'a ummetê hene, gelê delîl hene û teqwiya hev dikin, ev delîlin he, ala wucûbil tewbetî, derheqê ferzbûna ferziyeta tûbê de, ku tûbe ferz e. Yanî gura gelek ayetê Quranê tûbe ferz e. Gura gelek hedîsên Pêxemberê Xweda eleyhî selatu weselam tûbe yanî tûbekirin ji gunha ferz e û gelê yanî îcmaa ummetê jî heye, alema hemiya fikra fikra we yek e, tifaqa we yek e ku tûbe ferz e ji gunha li ser mirovî. Vêca ev hedîsên derheqê vê de çi ne? Ev ayet çend ayet hene derheqê vê de? Em ê çend ayetekê wê heşku Îmamê Newewî jî qeyd kirî xweyê kitêbê em ê hewe pêşkêşî hewe bikî. Qale Allahu Teala Rabbul Alemîn Celle Celaluhu lî gotiye, Ve tûbû îlallahi cemî'en eyyuhel mu'minûn le'allekum tuflihûn. Hûn hemî Tûbe bikin ji gunehên xwe û vegerîn ji pêemiriya Rebbil Alemîn ji gunehê xwe û bal Rebbê xwe va, Ey gelik mu'minna, ey gelik însanên mu'min, bawerdar, le'allekum tuflihûn, da weku hûn bigihîjî mirada xwe, hûn felahê bibînî, serfiraziyê bibînî û bigihî mirada xwe li dinya û axretê. Ayetek dijî ya Quranê, Îstagfîrû Rabbekum thumme tûbû îleyhî. Ewil talbehya xwestina bexşandinê ji Rebbê xwe bikin. Yanî ji Rebbê xwe bixwazin ku hewa bibexşîne, piştîngê tobe bikin, bol wî va xwe ji gunho vedin, terka gunho vedin, werin ber dergehê wî, bibin jê re ebdik xalis û ebdik mutî. Ayetek ya sisê derheqê tûbê de dibêje Rebbil Alemîn Celle Celaluhu, Ya eyyuhellezîne amenû tûbû îlellahi tewbeten nesûhen Ey ew kesên ku bawermend, bawerdar, tûbe bikin bal Xwedê ve û tewbeten nesûhen Tewbeyek welî safî, xalis, Êdî welî bi qerar, êdî hûn nefitilî bal wî gunhê va. Tewbeyek welî paqij bikin bal Rebbê xwe va. Tewba nesûh. Belê, vêca hedîsa sîzdehê, yanî hedîsa sîzdehê derheqê tûbê de. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu semi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yequl, Wallahi inni le estagfirullaha ve etubu ileyhi fil yevmi ekthera min seb'ine merreten Rewahul Buxarî. Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Min ji Pêxemberê Xwedê hûrî seh kir. Pêxember digota, Ez sond dixwim Xwedê ez li roje rojê de rojê de ji heftêh cara bêhtir tûbe û îstixfar dikim bal Rebbê xwe va. Ez tûbê dikim bal Rebbê xwe va û ez îstixfar dikim vayîna bexşandinê ji Rebbê xwe dikim rojê kêm kêm heftêh cara ji heftêh cara bêhtir ez tûbe îstixfar dikim ez dibêjim Estagfirullah we etûbû îleyh, Estagfirullah we etûbû îleyh ne ku welî serdevî ji dili safî ez vê duayê dikim. Bêje xwişk û birayên delal ev pêxemberê Xwedê aleyhî selat selam ew pêxemberê ku bêguneh yanî bê emrê Rebbil Alemîn nake rojê heft ji heftêh cara bêhtir dibêje Estagfirullah we etûbû îleyh ez Vayîna xwestina bexşandinê ji Rebbê xwe dikim û ez tûbe dikim bal wî va. Vêca ew hûlî bêje ka halê me çawa ne, em rojê çend neqla lazim e em tûbe tûbe û îstixfar bikî. Em jî dibêjî ji dilê safî Estagfirullah we etûbû îleyh, Nestagfirullah we netûbû îleyh, Rebbil Alemîn gunhê me bibexşîne û tûba me qebîl bike. Ev hedîsa hedîsa Buxarî ye, Buxarî neqil kiriye. Hedîsa çardehê, Anil Eğerr ibnî Yesaril Muzenîyî qale qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Ya eyyuhennasu tûbû îlallahi westagfirûhu Fe înnî etûbû fil yewmî mî'ete merretin. Ji Exerrê kurê Yesorê Muzenî, Xwedê jê razî be hate neqilkirin, dibêje, Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam hûlî got, Ya eyyuhennasu, ey gelik însanna, ey gelik mirovna, tûbû îlallahî, tûbe bikin bal Xwedê ve, xwe ji gunehê xwe bikêşin û xwe vedin, bifitilin bal Xwedê ve, bal îtaya emr û nehyê Rebbil Alemîn ve, westagfirûhû, vayîn û xwestina bexşandinê ji Rebbê xwe bikin, fe înnî etûbû fil yewmî mî'ete merretin, ez rojê her rû 100 cara tûbe û îstixfar dikim. Ez rojê 100 cara tûbe dikim bal Rebbê xwe va, Rewahu Muslim. Ev hedîsa he hedîsa Muslim e, Îmamê Muslim kîtaba xwe de qeyd kiriye û neqil kiriye. Hedîsa pazdehê yanî hedîsa tûbeya sisê lê belê hedîsa Riyadussalihînê ya pazdehê. An Ebî Hemzete Enes ibnî Malik el-Ensarî xadimê Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Lallahu efrahu bi tewbeti ebdihi min ehedikum seqata ala be'îrihi ve qed adallehu fi ardî felatin. Ji Hemzê kurê Enes, ji Ebû Hemze û ji Ebû Hemze ku Enesê kurê Malikê Ensarî ye, xizmetkarê Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam, yanî ji heşt sala bêhtir, heşt sala bêhtir xizmeta Pêxemberê Xwedê kirî. Mayî li xizmeta wî de Pêxemberê Xwedê gellik gellik nas dike û li mala wî de maye û xizmeta wî ya ji derve kiriye. Ew gel gele insana bêhtir Pêxemberê Xwedê nas dike. Vej ev hedîsa he xadimê Pêxemberê Xwedê, xizmetkarê Pêxemberê Xwedê ji Enesê kurê Malîk hate neqilkirin. Dibêje, Pêxemberê Xwedê eleyhîsselatu wesselam hûlî got, Lallahu efrehu bi tewbeti ebdihi min ehedikum. Vêca Xwedê Gelli geli ji tûba ebdê xwe memnûn dibe, keyfxweş dibe, razî dibe. Çiqo ji vê memnûn û keyfxweş û razî dibe, Min ehedikum seqete ala be'îrihî. Vêca yek ji hewe ji deva li deştê de, çûlê de ji deva xwe ketbe. Yanî li deva xwe siwar, vêca deva wî ew avê bi erdê û ravî be. Deva ji deva xwe deva xwe winda kiribe, ji deva xwe ketbe û veja deva wî ji cem ravî be û winda bibe, weqed adallehu fî ardî felatin, di eştikwelî ferah û dûr veja deva xwe tê de wê çûlê de winda kiribe. Heta vê dê Muttefequn aleyha. Ev lafz hem Buxarî hem Muslim e. We fî rîwayetî li Muslimin vêca rîwayetik ya Îmamê Muslim da hûlî hatiye gotin, Lallahu eşeddu ferehan bi tewbeti ebdihi hîne yetubu îleyhi min ehedikum. Xwedê Teala bêhtir keyfxweş dibe tûba yek ji hewe, tûba yek ji Yanî ebdê xwe wextê ku tûbe dike bal Xwedê va, tûbe dike bal Rebbê xwe va, mîn ehedikum yanî gel çiqa keyfxweş dibe, çiqa razî dibe, çiqa memnûn dibe yek yek şewe. Kane ala rahîletihî bi erdî felatin ser pişa deva xwe û li deştik welî fireh û dûr û kûr da. Fenfeletet minhu, deva wî û dest hevsara xweş, destê wî derexist û revî û çû, jê felitî û çû, winda bî. We eleyha teamuhu we şerabuhu, xwarina wî û vexwarina wî, ova wî hemî li ser pişta deva wî, li barê deva wî de. Hîne we feeyise minha feeta şecereten feddaca'a fî zilliha, Hêviya xwe, umîda xwe ji deva xwe birî, got deve çû û ez mam vê deşta xir û xalî de û ez ê bimirim. Ne xwarin e, ne av e û xilasî ji min re tinîne, umîda xwe jê birî. Feeta şecereten hat ber siha darikikê, Fettaca'a fî zilliha, ber sêhkawê xwe ber sêhkawê darê xwe dirêj kir, weqed eyise min rahîletihî, û hîviya xwe ji deva xwe bi timî birî. Febeyna huwe kezalîke, ew li wî halê de, li wê hengamê de, îz huwe bîha qaîmetun indehu, çavê xwe vekir, nêrî deva wî ser serê wî sekinî. Welê hatî li nik sekinî deva wî, feexeze bi xîtamîha, û hevsara deva xwe re girt, thumme qale fî min şiddetil ferehî, piştî hingê Ji keyfxweşa xwe ya zêde hingî keyfxweş bî, hingî memnûn û mesrûr bî û hûlî got, Allahumma ente ebdî we ena rabbuke, Ya Rabbî, te ebdê min î, haşa e Rabbê te me. Şûna bîje ez ebdê te me ya Rabbî, tu Rabbê min î, tu çiqo zatik û emîn î û rehîm î. Xêrxwaz î te deva me bi fitilan bal min va, şûna bêje ya Rabbî te Rabbê min î ez ebdê te me, şaş bî û ez zimanê wî xelitand, got ya Rabbî tu çiqa mezin î, te ebdê min î ez Rabbê te me, haşa ewqa yanî keyfxweş bî û extae min şiddetil ferehî, çira hûlî got ji keyfxweşa xwe ya zêde û piran pir xeta kir. Ezmanê wî neq ezmanê wî xelitand. Ev qa Rebbil Alemîn ji vî vî mirovê bêhtir keyfxweş dibe tûba ebdê xwe. Yanî ebdê wî em jî hevsara xwe hevsara xwe ji destê wî derêxistiye û jê dûr ketiye ji dergehê dergahê wî dûr ketiye û ketiye nav bêemriyên wî de vêca piştîngê poşman be û tûbe bike bê li nik huzûra Rebbê xwe Rebbil Alemîn hewqa ji vê vê jî bêhtir keyfxweş dibe, memnûn dibe, razî dibe bi tûba ebdê xwe. Hedîsa şazdehê ya Riyadussalihînê ya çarê ya derheqê tûbê de. An Ebî Mûsa Ebdullah ibn Qeys el-Eş'erî an en-Nebî sallallahu aleyhi we selleme. Ebû Mûsa, Ebû Mûsa Ebdullahê kurê Qeysê Eş'erî, Xwedê jê razî be, hate neqilkirin. Ew jî ji Pêxemberê Xwedê hûlî neqil kiriye ku Pêxember gotiye, Înnallaha azze we celle yebsutu yedehu billeyli liyetûbe musî'un neharî we yebsutu yedehu binneharî liyetûbe musî'ul leyli hetta tatlu'eş-şemsu min mexribîha. Înnallaha azze we celle, Rabbul Alemîn celle celaluhu yebsutu yedehu destê xwe dirêj dike. Destê xwe dirêj dike bi leylî şêvê de liyetûbe musî'un neharî. Dewa ku ew kesê rûj guneh kirî tûbe bike. Ew xelîme, ew însanê ku rûj tûbe kirî, rûj guneh kirî tûbe bike, Rabbel Alemîn destê xwe dirêj dike û heşku bije ebdê me destê xwe bide destê me, ez ê te xilas bikim. Destê xwe dirêj dike bal wî va. Ve yebsutu yedehu binnehar, rûj vêca destê xwe dirêj dike Rabbel Alemîn, liyetûbe musî'ul leyl, dewa ku ew kesê gunehkarê şêvê tûbe bike û destê xwe bide destê Rabbê xwe û bireve bibeze bal rehma Rabbê xwe va. Heta tatlu'a şemsu min mexrîbîha hûlî hûlî dewam dike heta roja qiyametê, heta roj ji mexribê va, ji xurûbê va derkeve. Yanî heta û nê ber ber qiyametê, heta roja qiyametê hûlî hûlî dewam dike. Malîme mana wê çi ye destê xwe dirêj dike? Haşa destê Rebbil Alemîn heye. Nexênê rehma xwe dirêj dike û îmdada xwe dirêj dike bal ebdê xwe va diçe îmdada wî wê heşk û çawa yekê bikeve behrê de wê yê te destê xwe dirêj bike balê va deqena wî ji wê behrê ji wê em bijî wê rûwê ji wê birkê xilas bike nexeniqe. Rebbil Alemîn hefqa yanî dimîne hîviya ebdê xwe deqena ebdê wî tûbe bike balê va. Heta hûlê qiyametê hûlî dewam dike. An Ebî Hureyrete qale, qale Resûlullahî sallallahu aleyh we sellem, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu we selam hûlî got, Men tabe qeble en tetlu'eş-şemsu min mexribîha taballahu aleyhî. Kesê tûbe bike hî ji beriya roj mexribê va, ji xurûbê va derneketî, Xwedê tûba wî qebîl dike. Yanî heta qiyametê. Heta qiyametê, heta qiyamet êdî rabe û elametê wê mezin tam eşkere bibe, roj ji xurûbê yanî ji milê milê xerbê ve derkeve. Malê me roj her wextê ji milê şerqê ve derdikeve, milê xerbê de çi xurûbê winda dibe, vêca wextê biye qiyamet dinya me şaş dibe. Yanî dûzen û û nîzam û întizama alemê xirab dibe û roj Ji milê xerbê ve, ji milê rojavayê ve derdikeve. Heta qiyametê û Rebbil Alemîn toba ebdê xwe dike. Men tabe qeble en tatlu'eş şemsu, heçî hî roj xurûbê ve derneketî tobe bike, Taballahu aleyhî, Xwedê toba wî qebîl bike. Rewahu Muslim, ev hedîsa he Îmamê Muslim rîwayet kiriye. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine heta dersek ya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.